اف بازارا موصلا کەون لە هێلا چەپەیە باشێرە. لەوێ بازارێ ئەنتیکخانەیەک هەیە کو کەلوپەلên بەری 100 ساڵی پاراستیە. کەلوپەل دیرۆکا کەون یا مووسڵی نیشان دەدەن. زەکەریا مەولا خودیە ئەنتیکخانەیەیە و تەواهیە کەلوپەلان ji بۆ نێفرۆتنê نیشانزایە. طبعا هاي صالة انتيكات وتحفيات نينوى تعتبر پارچەیەن کەون ئێن vê dikanê jiyana min in. Pêdiviya vî bajarî bi kombendeka rewşenbîrî heye ku kesên rewşenbîr têde kom bibin. Loma min ev ceh çêkir. Ji Necefê, Hewlêrê, Duhokê, Slêmaniyê, Besraya Delal û ji hemî bajarên Iraqê geştyar serdana me dikin. من البصرة الحبيبة يعني يزورونا أهلنا بجميع المحافظات العراقية. پرانیا سەردانکاران لە پارچەیەن ئەنتیکخانەیە زەکەریا مەیزە دکن. ji bo ku têbikên ka jiyana vî bajarî ya berî 100 salî çawa bû. Hin ji wan ji parçeyekê hez dikin û ji bo xemlandina malên xwe dikerin. كل عوائل مدينة الموصل يتشوقون يجيبون أولادهم يفرجوهم على الأشياء التراثية. إحنا ما عندنا بالة. Malbatên Mosilê serdana vê dikanê dikin. Zarokên xwe bixweretînin û dîroka Mosilê bi wan didin nasîn. Bihna bav û kalên me ji piraniya parçeyên me tê. Rast e parçe xwerûne lê bîranînên pir xweşik di hundirê parçeyan de hene. Ji hemû bajaran û tewra ji derveyê Iraqê jî serdana me dikin. Li çand û dîroka welatê me dinêrin. وينظرون إلى موروث هذا البلد التاريخي الجميل. اشياء كثير موجوده المحل هذا، لما تدخل المحل تشعر براحه. gelek parçeyên kevin li vê derê hene. Dema ku tu serdana vê derê dikî, derûnata aram dibe. Tu hest dikî tu vegeriyayê rojên berê yên jiyana xwe. Ev parçeyên kevin di nav jiyana zengîn û hejaran de jî hebûn. مثلا ما عنده زين هالقضايا يستلبها من جيرانه. زەکەریا مەولا ji zaroktiya xwe ve ji van parçeyên kevin û entîkeyan hez dikir û dixwest rojekê ji rojan cihekî wisa ava bike û xizmeta çand û dîroka Mosilê bike. طبعا منذ طفولتي كنت دائما يعني بمنطقة باب جديد منطقة Ji zaroktiya xwe ve serdana taxên kevin dikir. Wek Bab el Cedîd, Qilêat û Meydanê. Ji bo ku ez li qentereyên vî bajarî binêrim. Bavê min rehma Xwedê lê be pir alîkariya min kir. Piraniya parçeyan li mala bapîrê min bûn. Parçe di malên piraniya şîniyên Mosilê de hebûn. Mosil bajarekî pir kevna. Loma di malên piraniya xelkê Mosilê de parçeyên kevin hene. Ez evîndarê berhemkirina van parçeyanim. Min di sala 1998 û 1999 de dest pê kir û min pêşî tenê du parçe kirîm. Di nav van parçeyên kevin de tevahiya jiyana xelkê Mosilê ya berî 100 salî derdikeve holê. اللي عندنا طبعا الكناتير احنا للموصل نقول له قنصور. القنصور الموصلي طبعا كان كل صانع يضع له فد بصمه معينه استاذ الكريم. Dolabeka me heye ku bi zaravayê Mosilî jê re dibêjin qemsûr. Her dartaşê ku ew çê kiribe mohra xwe lê dixist. Cihûyan jî ew çê dikirin. Diyar bû ku cihû heta sala 1905 li Iraqê hebûn. Ji serdema Şah heya serdema Abdulkerîm Qasim cihû li Iraqê hebûn. Her wisa birayên me yên Mesîhî logoya xwe li ser karên xwe dane. Bo mînak wêneya xaçê li ser vê dolabê heye. Tê wateya ku hosteyê wê Mesîhî bû. Her wisa eger wêneya stêrkê yan Slêmanê dunukir li ser hebû, tê wateya ku hosteyê wê cihû bû. Heka maşala jî li ser hebû nîşan dide ku karê musilmanan e. هو يعني كلمات احنا يعني هاي يعني الحفر يكتبون عليها. Lê cihê Zekeriya gelek parçeyên kevin hene ew roj bi roj. Parayan bêhtir kom dike ji bo ku çand û dîroka Mosila serdema kevin bi niv şên nû bidin asîn.